Nerede? Ne got esta. Müzik vardı mı? Navê min Rifaa Elî Hesen e. Em ji Ûzilmer in. Me berê xelkê ev teşî diristin, ji bo dikirin, kon dikirin, merş dikirin, xaş dikirin, hemû tişt ji bo heyamê berê ha ne niha. Sicade çêdikirin, tiştek bela sebeb wilo neçû. Ê berê tiştê berê xweştir bûn ji ê niha. Niha tiştê berê em berê gişxwer me hemû tişt dikir. Herî, tevn, teşî, çol, qirş, pûş me giş dikir em li çolê bûn rê pê di. Kesî sî nedît. Vê hiriyê niha Em livîna çêdikin, em merşa çêdikin, em xaşa çêdikin, kona çêdikin, em hemû tiştî çêdikin. Hirî dibe hemû tişt. Ê tişt kêm bûyî qîza cam xel nema îstimala vî tiştî dikin, tişt xeyirîn, wed'e xeyirî, hemû tişt bû rehetî keçika cam. Berê bi te'bê bû, bi feqîriyê bû, bi ked û te'bê bû heya xel digiyan. Merhelê ê niha giş bûyî bi rehetî, ma çirê alem ezabê bi xwe din, qîza. Niha wek heya êvarî ez vê teşiyê birîsim ez teşîkê narîsim. Berê xelkêk çar pênc teşî diristin ji xwe re. Pê dikirin konê ji xwe re dikirin xaş pê ar dibirin êş, genim. Pê heme kar dikirin. Tiştê mero çêki baş e, tiştê ji mero bê mero çêki baş e. Ê niha min e. Hirî biska qurbanî, biska qurbanî. Hirî ji hemû tiştî sahîtir e. Esfenc giş nexweşî ye. Giş ne wek hiriyê ye. Tu bikû neke raketina hiriyê û esfencê ne wek hev e. Îca xelk reheta xwe dixwazin. Xelkê berê sibê heya biskek hiriya xwe me nedavêt. Hewlo me nerm dikir heya sibê, sibê me diçû teşt ser gola dişuşt ser çem. Û me hiriya xwe tanî dikir lihêv, me dikir be'lîv, me dikir doşek, me dikir merş, xaş. Xelkê giş ev kar giş bi hiriyê dikir. Kesî bîra evan esenc tune bû qîza can. Ne esenc hebûn, ne doşek ewî ne ev betanî hebûn. Giş ji hiriyê ji xwe pê sebibîn çêdikirin. Êm niha hin du rê bi tije li vînê hiriyên esfencê bi tune ne. Qinyata bi hiriya min tê û esfenca nayê. Îca xeyrî min belkî ji wan re sahîtir e esfenc ji qîzan. Û evaya Dinya wilo bûyî ma em ê çilo bikin. Em sibê heya êvarê şixulîn ha heya êvarê em nedihatin hundir. Û me nizanîbû ne teab heye ne vir de ne wê de. Îca niha em misîn cere misînek av tînin em betilî kesirî em nikarin ava xwe vexwin. Zikra teşî zikrayê me hişt ava ku îro va lazim bû min derxist. Ez tiştê xwe yî li ba xwe navêjim. Hek ne zarê min bavêjin ez tarîxa qirşkekî xwe ji hundirê xwe navêjim. Ji ber qir ev xiradê min bi te'bê me anîne û me kirrîne û me hilanîne û î lehza îro de ez van firexê xwe rabim biçerikînim bavêjim Ma ne zilm e. Divê mero têd bifikiri bê bi çi feqîriyê hat. Ma niha û berê wek hev qîza. Niha giş rehetî ye. Pere pir in bes qîmet tune. Ev yek. Xelk sibê heya êvarî dişixulin têra xwe na dernakev. Mesrûfa wan ê rojê dernakev. Ev hawin em pê tişta hûr dikin, satil em pê kuleka didoşin. Kevgîr ê goşt mero pê derdixi, qalûçik mero pê giyê diçini, ev moxil ard lê dixi serrat bi genim lê dixin, ew aya çika luksê yê, ew denkê rûn e. Me berê rûnê xwe dikirê û me. Derê wî digirt û heya salê me derê wî vedikir me ji xwe rûnê xwe jê derdixist. Ev bê satil em pê diçûn bêriyê, xilç kereng me pê diçinîn. Serrad me genim bê pê serra dikir. Ev moxil ard, ev tevaya kevgîrê goştin. Ev qalûçik pê xelkê ji xwe re diçû giya ji heywankê xwe re tanîn û pê dida wan. A ev çîroka min qîza min. Ma xwezka dinî ez dixwazim xelk giş vegerin wek berê. Ma yek bix veger. Niha sibê heye tu vê hiriya te ji mala te bil kwî û tu her bikiril kwî. Hê wexta tu bikiri xisar gavê ji mala te bi fêdey. Ma ne fêdey. Fêda xwe bigerin wilo qîza car.